Belê, piştî du mehên din hilbijartinên parlamentoya Îranê her wiha ya civata şarezayên rêberê Îranê ye. Lê dîtinên cuda di vê derbarê de li Îranê hene beşdariya di hilbijartinan de giringiya hilbijartinan. Em derbasî Oslo dibin, Abdullah Hîcab çavdêrê siyasî ji Oslo paytexta Norwêçê mêvanê min e. Silav bo te kekê Abdullah. Kek Abdullah giringiya van hilbijartinan bi rastî ji bo sîstema Îranê çi ye ji bo welatiyên Komara Îslamî ya Îranê? Di van 40 salên derbasbûyî de pirsa hilbijartinê li Îranê zêdetir weko şanoyekê bûye, weko tiştek bûye ku xelkê bawerî pê nebûye. Yanî tiştek bûye ku heya niha xelkê ne bi dil, lê carna bi zorê, carna bi xapa, carna bi wade û tiştê wisa hin kes beşdar bûne. Di van çend salên dawîn de yan di van bêjin 20 salê dawî de heta ew kesên ku bawerî bi xwedê rejîmê jî hebûn, bawerî bi rejîmê bi xwe jî hebûn beşdarî nekirine. Yani beşdarî zêdetir bêjin hêz zêde kêm bûye. Yani kêmtir bûye gihîşte astekê ku êdî meşrûiyeta hilbijartinê bi nêrîna rejîmê bi xwe jî ketiye bin pirsiyarê. Kekê Abdullah dixwazim bizanibim gelo reformxwaz Kek Abdullah dixwazim bizanibim gelo reformxwaz ji sîstema desthilata Îranê hatine îzolekirin, çawa ye rewş di wê derbarê de? Dizanî kekê bingeha xwe de tiştek bi navê reform û reformxwaziyê li Îranê wateyek nîne. Lê di çarçeweya rejîmê de ew kesên ku hinekê bi hew re reqîbê hew bûn, di çarçeweya sîstemê, di çarçeweya vilayetê feqî, di çarçeweya rejîmekê ku bi demokrasiyê re çi eleqeya wê nîne, hin kesan, hin aliyan bi hew re bi awayekî reqabet dikirin, di nava pêşbirkê de bûn. Di vê çarçeweyê de ku niha êdî ew derfet jî nemaye. Yani derfeta hindê nemaye ku alîgirên rejîmê bi xwe bi hev re reqabetê bikin bona hindê ku kî baştir bikare rejîmê biparêze. Ew derfet jî nemaye. Yani rejîm wê derfetê jî niha nade. Lewma jî pirsek bi navê pirsa reformxwaziyê û bandora reforma û reformxwaziyê li Siyaseta Îranê tiştekê ku di rojeva xelkê de nîne. Di rojeva rejîmê de bû heya niha lê rejîmê niha bi xwe jî bawerî aniye ku êdî ev jî li rojevê derketiye. Li ser vê esasê jî niha eger em temaşa bikin piraniya xelkê Îranê ji xwe nizanin ku li Îranê hilbijartinek çêbe. Du meh mane, du meh û du sê roj mane lê piraniya xelkê 60% xelkê bi rastî nizane ku li Îranê tiştek bi navê Kekê Kekê Abdullah ji bo ji bo Kurd Ji bo Rojhilatê Kurdistanê girîngiya hilbijartinan a beşdariyê an yan jî nebeşdariyê. Yanî wêneyekî çawa ji bo Rojhilatê Kurdistanê ji bo Kurd ên li Îranê dide. Fermo Kekê Abdullah. Demekê kin de nebe lê piraniya van 40 salên derbasbûyî hêzên opozisyona Kurd ku bi awayekî nûneretiya meşrû xelkê dikin ya bêjin Bi awayekî meşrûiyeta xwe ji xelkê û ji piştgiriya xelkê distînin, heya niha boykot kirine, beşdarî nekin. Û helwêsteke rast jî bûye ji ber ku beşdarî tiştekê naguhore. Lê carna me dîtiye ku di pêvajoya hilbijartinê hin pirs hatine rojevê, hin hin bêjin pirsgirêkên siyasî hatine rojevê ya pirsgirêkên neteweyî hatine rojevê ku zêdetir hişyariya nawa gel, nawa civakê zêde dike, hişyariya siyasî û hişyariya neteweyî. Bo wê ne li hin parêzgehên ku li vir Kurd, Azerî û kêm bêjin neteweyên din ê bi hev re bi awayekî di nava reqabetê de ne. Ew pêvajoya hilbijartinê dikare bibe heger bona hindê ku xelk bi awayekî ji nasnama xwe xwedî derkeve lê ew nayê wê wateyê ku beşdariyê hilbijartinê dikin ya ew ew ye ku pirsa hilbijartinê bo wan di rojevê de. Ew tê wê wateyê tenê ku dibêjin ji xwe ew kesên ku diçine parlemana rejîmê, diçine meclisê xubringan ya diçine şûrayên bajara, diçine konseyên bajara ji xwe ew nûneretê xelkê nakin. Lewma jî hişyariya siyasî, hişyariya netewî zêdetir derdikeve rojevê, derdikeve astê. Lê ji vê bi derve din xelk zêde giringî nade wan hilbijartina û wan meşrû jî nizane. Belê. Spasiya te dikim Kekê Abdullah Hîcab, çavdêrê siyasî ji Oslo li gel me bû.